Dibêje kîjan hormon di dema stres û xemgîniyê de bi gelemperî di laş de zêde dibe. Gelo kortîzol e yan jî însolîn e yan jî melatonîn e yan jî adrenalîn e. Tîma tîma Şehîd Yelmaz. Kerem bik. 30 sanî bore ya kerem kin. Pirsa dawiye belaş ware. Kîjan hormon di dema stresê de yan jî dema tewetir ku mirov tewetir be wek arya û niha piçkî mutewettir e hermonek li bawê zêde bûye gelo kîjan hermon e? Vebjêrka dî. Vebjêrka kîjan vebjêrk? Dî. Ya de adrenalîn. Vebjêrka de ji ware tespît bikin dibêjin adrenalîn di laş de zêde dibe kava ku mirov stres be tewetir be yan jî di dema xemgîniyê de gotine ne yan jî dema xemgîniyê de xwe miro aciz be yan jî xemgîn be dibêje hermona adrenalîn di laş de zêde dibe lê adrenalîn kengî zêde dibe? Dema tirs û hêrsbûnê de. Dema tirs û hêrsbûnê de ne. Bêhna hanê wextê ji cisim derdikeve jî wextê însan ditirse mane ev bêhn derdikeve kûçik pê dihise tê dûwa de wextê nêkî nêzikî ya Ser bêhnê nas dike ku te adrenalîn belav kiriye di laşê te de zêde bûye ew ji bo tirsê ye em dibêjin di dema stres û xemgîniyê de lewma jî bersiva te bersivek Kortîzol e. Bersiva rast jî bela bê ser ekranê ku ew jî kortîzol e. Ew hermonaya di laş de zêde dibe dema ku mirov rastî stres, tewetur û xemgîniyê dibe.